سەرۆکێ تورکیە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان ڕەفتار و لڤ و تەڤگەرا ویلایەتên یەکگرتیên Amerîkayê di derbarê krîza Sûriyeyê û şerê li dijî Daişê bi awayekî nerêzgirtinî bi nav kir û ragihand ku Amerîka ta niha li pêşiya hovîtiya rejîma Beşar el Esed bêdeng maye. Erdogan li paytexta Tirkiyê Enqerayê li pêşiya hejmareke biznizmanan di derbarê xwestekên ku Washingtonê arasteyî Tirkiyê di şerê li dijî rêxistina Daişê kiriye got divê hûn baş bizanin ku Tirkiye li dijî nerêzgirtin û daxwazên bêsînor e. Her wiha Erdogan lê zêde kir jî ku ji ber çê kesek 12,000 kîlometran dibire û tê giringiyê bi navçeyekê dide. Ev gotinên Erdogan tên di amajeyekê de ji serdana cîgirê Serokê Amerîkayê Joe Biden berî çend rojan ji bo Tirkiyê. Navborî her wiha bi bîr anî ku di dema Esed 300,000 kes li bajar û bajarokên Sûriyê kuşt. Amerîkayê xwe bêdeng kir û bi tenê ji xwe re lê temaşe dikir û niha jî bi hestên raya giştî ya navdewletî dilîze ji bo çarenivîsa bajarê Kobanê. Berî niha jî Erdogan hin daxuyanî di derbarê tevgera Amerîkayê de dabû û gotibû ku armanca Amerîkayê ya stratîjî di navçeyê de ew e bi tenê neft û petrol e. Hêjayê bi bîranînê ye ku ta niha dewleta Tirkiyê û tevî fişarên Amerîkayê li ser destêwerdaneke leşkerî di bajarê Kobanê de nekiriye û li milê hêzên Kurdî yên ku berevaniyê di ber wî bajarî de dikin red dike. Ji aliyekî din Serok Wezîrê Tirkiyê Ahmed Davutoglu li navçeya Pirsûsê ya girêdayî parêzgeha Rihayê serdana penaberên Kobanê kir û bi Kurdî got hûn bi xêr hatin. Serok Wezîrê Tirkiyê Oglu doh piştî nîvro çû Pirsûsê û serdana koçberên Kobanê jî kir. Davutoglu li dibistana Herêmê gotinek pêşkêş kir û destnîşan kir ku xelkên Kobanê û Pirsûsê mirovê hevin û bi Kurdî got hûn bi xêr hatin xuşk û birayên min. Davutoglu di berdewamiya xaftina xwe de diyar kir ku xelkên Kobanê û Pirsûsê mirovê hevin û dê wisa bimînin û hemû kesên ji Kobanê hatine Tirkiyê xuşk û birayên min û got înşaallah dê roj bê Kobanê ji wan metersiyan xilas bibe û dê hûn jî vegerin malên xwe heta wê demê hûn mêvanê min. Her wiha Davutoglu ji ber ku xelkên Pirsûsê û Rihayê xwedî li koçberên Kobanê derketine spasiya wan kir û got Xwedê bila xuşk û birayên me yê Kobanê biparêze, Kobanê amanetî me ye. Ji bo bername Ark, Alen Hebîb.